Silav roj baş, hevano hêvîdarim herkes baş e. Îro dixwazim bi taybetî basa civîna di navbera rêveberiya Xweser û Şamê de bikim. Bi qasdê ku derkete holê civîn gelekî aloz derbas bû. Li hev nekirin her du aliyan. Bi taybetî piştî civînê Tom Barak berpirsyarê Amerîkayê yani nûnerê Amerîkî ji Sûriyê berpirsiyar ku her wiha li Tirkiye jî wezîfedar e. Xuya ji aliyê dewleta Tirkiye ve jî hatiye erkdarkirin, wezîfedarkirin li ser navê dewleta Tirkiye jî dixebite ev camêr hin daxuyanî dan çapê me ya cîhanê dibêje li Sûriyê tek dewlet, tek millet, tek arteş, nizanim yek çik. Ev hemî teoriyên dewleta Tirkiyeyê li ser Rojavayê Kurdistanê li ser Sûriyê dixwaze pêk bîne. Ev tiştekî din jî nîşanê me dide ku dewleta Tirkiye siyaseta xwe ya dijmanane ya li hember Kurdan neguheriyandiye bi taybetî di mesela Sûriyê û Rojavayê Kurdistanê de. Ji ber ku dewleta Tirkiye tişta ku nekarî bixwe bike niha bi destê wî camêrî Amerîkî dixwaze bidekirin. Ev pir xuya dike. Daxuyaniya wî ya di çapemeniya cîhanê de di derheqê Rojavayê Kurdistanê û Sûriyê de bû sedemên nerazîbûnan di nava Kurdan de. Rojnamegerên Kurd, çapemeniya Kurd, Partiyên Kurdistanê li hember wî bertek nîşandan, reaksiyon nîşandan, tiştekî wisa nabe. Yani bi qasî ku behs dike Sûriyeke nenavendî naxwaze. Sûriyeke navendî dixwaze. Ku têde Kurd bihelin, têde Kurd tune bibin, qesedê tune bibe. Yek artêşekî dixwaze. Sistemeke xweser, federalîzm naxwaze, red dike. Navê yekê hemî reaksiyon, nerazîbûn, gotinên ku bi kar anîne em ê hemî vê derê dubare bibêjin, birêz bikin ka mesele çi ye. Ez ji we re bêjim pêdeke Sûriye jî li dij derketiye. Dibêje tiştekî wisa nabe. Vaya bêhurmetiye li hember îradeya milletê Kurd. Vaya fesadî ye, vaya tevlihevkirin û sorkirina meselê ye. û civîn jî xweş derbas nebiye. Di civînê de aliyê Kurdan jî nerazîbûn nîşan dane. Piş perdeya civînê eşkere bû ez ê ji we re bibêjim. Em hema dest pê bikin mesele çi ye, çi heye, çi tune. Deng baş e? Temam. Êm tim tirsa min heye. Hevan û hêvîdarên hûn baş in. Mustafa Koyîn çi wanî? Şêrpiling. Temam. Ev meseleya Silopî hêvîdarim we di nava xwe de hal kiriye. Doh me behs kir. Gelek hevalên min jî ji meclîsa rêveberiya meclîsê çi dibêjin? Ji meclîsa şaredariyê tekîliya me çi biye bihevra ew jî hin tiştê xwe dibêjin. Ez hêvî dikim ku nava xwe de bi diyalogê çawa ku min pêşniyaz kiriye hûn meseleyê xwe bi diyalogê hel bikin. Ji bilî pêşniyaza diyalogê tu tiştekî din min nekiriye. Ez tevlî karê wê navxwe jî nabim. Tenê îmajên xweş pozîtîv bidin me. İmajên layıqê milletê Kurd bidin me ew e. Tiştê em ji we dixwazin ew e. Eger pêşniyazkirina îmajekê pozîtîv sûç be heta da wî em amade ne sûç bikin çünkü milletê me layıqê tiştên herî baş e. Şer, pevçûn, lêxistin, kuştin tiştî wisa em naxwazin. Tehdît em naxwazin. Ji ber vê yekê em pêşniyaz dikin ku hevalê me li hev bikin wê derê em hemî di aynî keştiyê de ne armanca me yek e, qedera me yek e, siberoja me yek e. Hinekî em destûr bidin hev û du ku ji hev re xizmetê bikin. Hevan no ez çi ji we re pêşî pêşkeş bikim? Yek ev meseleya ku gava din piştî nîvroyê ez ji we re spas dikim ji bo eleqeya we di vê navirê de hemî hevalên ku werin temaşe bikin ji kerema xwe re pêşî bibin abone ji bo ku hûn bikaribin ji vir û pê ve daîmî temaşe bikin gelekî giring e. Me gotû bi Fahrettin Altun ji wezîfeyê hate girtin. Ev camêrekî nêzê Tayyip Erdogan e ji çapêmeniyê ragihandinê berpirsyar e. Ji înternetê bigirin heta rojnameyan, televîzyonan hemî cihaz û alavên navgînê ê dijîtal hemî ji wan berpirsyar e. û hat guhertin ji dişûna wî de kesekî din hate hinekî nermtir e Burhanettin Duran kesekî akademisyen e sporê vî karê ye ew hatiye wezîfedar kirin. Ew jî wezîrê alîkarê wezîrê karê derve Hakan Fidan e. Dibe ku ev niyeta AKP be AKP bixwaze di nava xwe de henguherîn û veguherînan pêk bîne bi taybetî di zimanê xwe yê çapemeniyê de ev îşaretekî baş e ka em binêrin ev camêr wê çawa bike
یا مهم ji bo me ew e ku çapemeniya Tirkiye zimanê xwe biguherîne gotinên terorîst layıqê milletê Kurd û têkoşerê milletê Kurd nebîne em jî zanin zimanê xwe xirab bikin lê me jî qirar be em hinek zimanê xwe nerm bikin em ji wan ra çi bêjin em ê bêjin dagirker ji ber ku dagirkerin me em çi bikin dagirkerin me negotiye bênamûs û bêşeref tiştî wisa em nabêjin em tenê dibêjin dagirker e wextê însana bikuje em dibêjin kujer e me em çi bikin kujer e yanî kuştiye me negotiye terorîst me gotiye kujer hevan no Serokkomarê Tirkiye Recep Tayyip Erdogan îro li koşka serokkomariyê bi serokê giştî Partiya MHP Dewlet Bahçelî re hat cemhev civîna xwe çêkirin Dewlet Bahçelî pêşengê vê pêvajoyê hûn zanin civîn li çapemeniyê girtî pêk hat tê çavêrekirin ku rojeva sereke ya hevdîtinê pêvajoya çekdanînê ya PKK ve ez nabêjim çekdanîn pêvajoya îmhakirina çekan ji ber ku Partiya Karkerên Kurdistanê em navî nebêjin kecekê şervanên derdora kecekê biryar dane çekên xwe teslîmê tu hêzekî nekin îmha bikin ev jî helwestekî ye wê sibê komekê gerîlayên Partiya Karkerên Kurdistanê li Başûrê Kurdistanê bi merasimekî çekên xwe bişewitînin Erdogan Bahçelî herî dawî şeşê gulanê li hev ceviyabûn ev hevdîtin di demekî de pêk tê ku berdevkî AKP ragihandibû ve Erdogan roja şemiyê daxuyaniyeke dîrokî bide roja şemiyê yani sibên du sibe Tayyip Erdogan ji bo xwe salonekî mezin daye amadekirin çapemenî wê werin millet wê werin tevlî bin ji ber ku bang li her kesî dike alîkarê wî Ömer Çelik dibêje bila her kes ji televizyonê xwe temaşe bikin xuya ye tiştekî giring wê bibêje ev ê çi bibêje tiştê ku bibêje çi ye ha dikare bibêje em ji milletê Kurd lêborîn dixwazin ev 100 sal me siyasetekî înkar û îmhayê dabû dest pê kirin ji îro şûnva êdî me biryar daye em dev ji siyaseta înkar û îmhayê berdidin û em me li hev kiriye ku em êdî ji vir û pêve li ser zemînekî wekhev bi hev re bijîn divê bila haya we hebe Serokkomar Tayyip Erdogan dikare vê gotinê bibêje eger bibêje dikeve dîrokê wê demê li ser navê dewleta Tirkiye ji Kurdan lêborîn dixwaze ji ber siyaseta pûç a 100 salê ji wir û pêve jî wekhevî eger çêbibe em dikarin bi hev re bi rehetî wekî însanên medenî bi hev re bijîn şandeyek ku ji parlamenterên Dem Partiyê û ji kesayetiyên Bakurê Kurdistanê pêk tê ji bo beşdariya merasima çekdanîna komekê gerîlayên PKK gihîşt herêma Kurdistanê li Hewlêrê hatin pêşwazîkirin ez ê behsa va Tom Barak bikim gelekî giring e pêşî heyet ev heyeta ku ji Bakurê Kurdistanê hatiye piştî Nîvroyê baraya balafirgeha navdewletî ya Hewlêrê gihîştê herêma Kurdistanê ji aliyê serokatiya herêma Kurdistanê ve hate pêşwazîkirin ji bilî vê şandê hejmarekê din ya parlamenter kesayetî rêxistinan ji Tirkiye ji Bakurê Kurdistanê ve îşev baraya Deriyê Sînoriyê İbrahîm Xelîl werin herêma Kurdistanê şandeyê wê sibê ji Hewlêrê jî ber bi merasima çekdanîna komekê gerîla ve birêv bikevin divê naverê de destûr bidin min eger ez bibînim ez dixwazim wê dîmenê nîşanê we bidin dîmanekî pir xweş e dîmanekî îşaretê çi ye dîmenê îşaretê yeketiya milletê Kurd e ez pir hez dikim ji dîmenê wisa Kurd dema hevû du pêşwazî dikin komîteyek yan jî heyetekî Başûrê Kurdistanê dema diçe Amedê tê pêşwazîkirin ji aliyê şaredariyê ve yan jî ji aliyê Dem Partiyê ve mîne ku ev şande çûbe mala xwe li Bakurê Kurdistanê wisa mirov kêfxweş dibe îja ev çûna heyeta me ya Bakurê Kurdistanê jî ya Dem Partiyê ji bo Başûr wisa nîşan dide mîne ku li mala xwe hatibin pêşwazîkirin ez hema nîşanê we bidim vê ew ê gelek nûşên deqeya dawî hene xuya ye di nava bültenê de ez ê pir tiştan ji we re bêjim ka nûçamek ku de çû nûçeya me çû derekî ama ku de çû ya nizanim êdeka tişna be ez ê bibînim xweş bû tiştên xweş hebû tê de ka
وەکی din deqekî nana ez ê bibînim ez ê bibînim vê gavê temam ne mesele ye gelek ka ez vîya bigirim ez ê nîşanê we bidim çi heye di vê dîmenê de dîmenekî xweş e ji ber vê yekê ez dibêjim ama ne mesele ye ez dikarim bi şiklekî cuda jî nîşanê we bidim vê dîmenê dîmen müzik jî tê de hebû tamam deqekî ez hema tiştekî bibînim ev bila wisa li vê derê be ka ya Birêz Mesûd Barzanî diaxife ama çi dibêje gelo ha ka gelo behsa vê meselê dike ha namaz behsa meselekî din dike behsa meselekî kevin dike camereke weke Tom Barak di dema xwe de li Başûrê Kurdistanê ji aynî tiştî ji Mesûd Barzanî re gotiye gotiye dibe hûn tevlî meseleya Iraqê bibin ji bo me xeta sor e wî jî gotiye ji bo me xeta sor e ku em hebûna pêşmerge biparêzin tiştekî wisa heye ji ber vê hevalno ez wê dîmenê nîşanê we didim gelekî muhîm e ka çawa bû tişt nabe em van nîşana bihêlin başê ez firsend bibînim nîşan didim ne mesele ye em bidomînin hevalno ji cîmayê wîsayê ez ê behsa wî camerî bikim gelekî bû sebebê nerazîbûnan di nava civaka Kurd de me gotibû gelek şande tên şandeya rojnamegerên Tirk siyasetmedarên Tirk parezvanên mafê mirovan wê ji Tirkiye û Bakurê Kurdistanê werin her wiha şandeyekî parlamenter kesayetî rêxistinê ji Tirkiye Bakurê Kurdistanê îşev hem bi rêya reşayî yani ji deriyê sînorê İbrahîm Xelîl wê werin herma Kurdistanê îro Ahmed Türk jî di nav de gelek kesayetiyên din jî bi rêya balafirê hatin şande wê sibê ji Hewlêrê ber bi merasima çekdanîna komekê gerîlayên PKK ve birêkevin şande jaliyê serokê Dîwana Serokatî Herêma Kurdistanê Fewzî Herîrî ve hate pêşwazî kirin her wiha tîma protokola serokatiyê ve hate pêşwazî kirin îşev jî ew ê li Hewlêrê weke mîvan bimînin sibê 11 tîrmehê biryar hatiye girtin di merasimekî de komekê gerîlayên Partiya Karkerên Kurdistanê çekê xwe bişewtînin îmha bikin merasim wê li ser sînorê binarê Qendîlê di navbera îdareya serbixwe ya raperînê de cihî digire ev herem li ser Silêmaniyê ye ev jî bi vî şiklî ye dîmenekî xweş bû Ahmed Türk hebû Sirri Sûreya Önder tê de hebû ez dibêjim qey ez temam deqek hebanda ez hema dîmenê ji we re tînim ê min ez ji vê sebir we pir hez dikim ez hema dengê wî jî bibirim di vê naverê de ev kesayetên ku hûn dibînin kesayetên ji Dem Partiyê ne ji Bakurê Kurdistanê hatine tên pêşwazî kirin bi vî şiklî yani ev dîmenê em dibînin xweş in mirov diçe mala xwe heqeten Ahmed Türk digel ku nexweşê jî dîsa rabî hatiye heta vê dirê ji bo wî jî meseleyekî rûmetê ye tevî hûn ê bibêjin ma çekdanînê de rûmet heye çekdanîn destpêka pêvajoyekî ye ew meselekî din e mirov dikare nîqaş bike hevan no dîmen bi vî şiklî ye
من دنگ نداشت خود دنگ تونه دنگ خب تونه تنی موزیکه تمام mesele ev bu wekî din ez basa mijarekî din bikim niha ji bilî şandê niha gelek hevalê me rojnameger jî li wê derê ne amade ne niha ez biçim wê mesela xwe bînim ez herim wê fotoğrafê bînim fotoğrafekî tamam ew ê me gotibû sertirk ev camêr neket serê min şik û şûpa me heye dereqê wî de çima min gotî aha ji were Amerîka gelek hevalên me di vê qenaetê de ne ku Amerîkayê di derbarê avabûna Kurdistanê de projeyekî amade kiriye tîne pêşkêşî Kurdan dike tiştekî wisa em dibînin ku tune ye dere we xeyalên di serê wan da ye Amerîka camêrekî xweşandiye ji Sûriyê berpirsiyar e Sûriye jî ew qasa hesas e hem ji bo Amerîkayê hem ji bo Kurdan ji bo rojhilata navîn tebahî di tekoşîna li hember Daişê de hişxwe hûn zanin hevalbendê yekem yê Amerîkayê digel vê yekê jî Amerîka diçe destê vî camêrî digire bermayê Daişê ama pişta xwe Kurdan da dike zorê li Kurdan dike ku tev lê van Daişiyan bibin wala xwe bidine hûn çawa dikarin bawerî bi hêzekî wisa bînin hûn ê bêjin temam çek û sîleh daye Kurda rast e çek û sîleh daye Kurda ama Kurdan jî gelekî tişt daye wan vaya dualî ye merû dide hebû du nayê wê manê ku merû serî bitewîne ji xelkê re bana hêzên dûr in hêzên dervan e îro hene sibê tune ne em mecbûrin bi cîranê xwe re li hev bikin em mecbûrin bi colanê re jî bi dewleta Tirkiye re jî li hev bikin ama bawekî serbilind bi rûmet merû ser eşk nebe lê serbilind be ev meselekî mühîm e hevan da ev camêr derketiye ji çapemeniya cîhanê re dibêje federasyon serxwebûn welatek cuda me firq kir ku çare nene çare yek dewlet yek netew yek artêş e şer neke wê rabe bibêje yek ziman îja xelk jî henekê xwe pê dike ya dibêje Kanada Amerîka gelek welatên cuda yên Ewropayê hemî bi sîstemê federasyonê bi rêva diçin ma ne mümkün e çawa tu dibêjî ne mümkün e li rojhilata navîn herema bi tenê ku aramî tê de heye ew jî Başûrê Kurdistanê ye yo behsa Rojava nakim ji ber ku statûya Rojava nehatiye naskirin çima bi xêra federalîzmê ye ji ber ku bi tena serê xwe ne esaleta Kurda ye bîye aramî li wê derê peyda bîye Ereb hemî diçin wê derê xwe dispêrin wê derê Rojava dîsa bi eynê awayî ya ku aramî diafirîne mantiqa mantalîteya Kurd e a modern a nûjen ya hinekî heqeten însan hedê xwe nizanin niha ez behsa civînê bikim hevando pêşî di civîna Şamê de çi hate nîqaşkirin civîn aloz derbas bû ez hema viya jî dayînim ser ekranê federalîzm bi ser nakeve li her derê dünyayê bi ser dikeve konfederalîzm bi ser dikeve federalîzm bi ser dikeve ama li Sûriye federalîzm bi ser nakeve çima mirovên xwedî mantiqa Daişî li wê derê ne lewma menfaetên dewleta Tirkiye li wê derê ne lewma dewleta Tirkiye pere daye te tu kirî tu çî zexta xwe li ser herêmê dikî lewma tiştekî wisa bi tu şiklî nayê qebûl kirin û milletê Kurd jî bi tu awayî baweriya xwe bi peymanê vî camêrî bi îmzaya vî camêrî bi gotinê vî camêrî neyîne di civîna li Şamê de rayedarên hikûmeta veguhêz
سیستما ناوندیبونه فرض کرنه لسر هیئتا ریوبریا خسر حکمتا جولانی رایدار این وی حکمته زخته لهیئتا روجاوا کرنه گوتنه دوی هون پرگالا ناوندیبونه مرکزیت چی yani merkeziyetçiye yek netev, yek millet, yek al, yek netev. Yani neteva kurtune, netev dintine nel Suriye. Dibe hun kabul bikin, fers kirin el servan. U xwastine ku hemû sazî werin dewr kirin. Saziyên Rojavayê Kurdistanê dewrê wan werin kirin. Emî mekanîzmeya rêvebiriyê ji mekteban bigire heta şaredariyan her tiştî dewrê rêvebiriya navendî were kirin. Rêveberiya Xweser jî balk şandiye ser îradeya gelan, behsa demokratîk bûnê kiriye, behsa diyalogê kiriye, evîş bi vî şeklî nameşe, mirov li gorî dilê xwe nikare biryaran bide. Gel heye, însan hene, biryar hene. Hûn zanin li Şamê di navbera şandeya Rêveberiya Xweser ya Bakur Rojhilatê Sûriye û hikûmeta veguhez de civînekî hate li derxistin. Ji me re peyam jî tên konsantrasyon xirab dike. Nexweş e. Nehê tîrmehê bû doh li Şamê di navbera şandeyên Rêveberiya Xweser ya Bakur Rojhilatê Sûriye û hikûmeta veguhez de civînekî hate li derxistin piştî civînê ku nûnerên Amerîka û Fransa jî tevlî bibûn ji aliyê beşdaran ve daxuyanî hate dayîn kê çi got em hinek behsa wê bikin. Hevseroka şandiya Rêveberiya Xweser Foza Yusuf piştî civînê ji Ronahî TV re axivî got civîn erênî derbas biye. Ev daxuyaniyê fermîn e ji we re bêjim. Foza Yusuf jî zane ku civîn baş derbas nebiye. Ama dîsa jî dibêje civîn erênî derbas biye. Ez fehm nakim van siyasetmedarê me. Tu jî zanî aloz derbas biye. Tu jî zanî wana ser te ferz kiriye. Sîstema xwe, pergala xwe, mantıqa xwe, hişmendiya xwe ferz kirine. We jî pir bi nazikî tijî nezaket bersiv daye. Ha, hûn ê bibêjin ev bû destpêka diyalogê lewma erênî dibe gotina tê erênî bi rêz Foza Yusuf ku gelek hurmeta min jê re ye dibe hinekî were vêkirin. Hevdîtin dibêje wê berdewam bin ji grûpê ve jî. Balyozê dewletê yê Amerîkayê yê Enqerê û her wiha nûnerê taybet e yê Sûriyê Thomas Barak çi gotibû ev gaveke mezin e tişta em dibînin ew e ku hemû herêm guherî ye dibe ku qesede entegreyê Sûriyê bibe tevlî artêşê bibe. Hikûmeta veguhez a Sûriyê jî di derheqê civînê de daxuyaniyekî balkêş da dibêje em bi kêfxweşî pêşwazî dikin ku şervanên qesedê yên Sûriyeyî di çarçoveya destûrî, di çarçoveya qanûnî de tevlî refên artêşa Sûriyê bibin. Em girêdayî rêgeza yek Sûriye, yek artêş, yek hikûmetê ne. Em hemû rewşên ku wê yekparebûna Sûriyê perçe bikin, yan jî federalîzmê baweyekî kategorîk red dikin. Em hemû rewşên ku yekparebûna aha Sûriyê perçe dikin, yan jî sîstema federalîzmê pêşniyaz dikin, em otomotîkmen red dikin dibêje Rêveberiya Şamê. Ka çi pêk hatiye di piştperdê de hevanna? Çi bîye? Di daxuyaniyên hatine dayîn de ev tişt hatin gotin. Civîn bi nîqaşên gelekî dijwar derbas bîye. Li gorî agahiyên hin çavkaniyên ku nexwestin navê xwe eşkere bikin, kesî ku li wê derê amade bûne, naxwazin navê xwe eşkere bikin, navê wan em ji wan re dibêjin çavkanî. Baş e, ev çavkaniyên xeberê me ne. Çi gotine? Di civînê de nîqaşên gelekî kûr hatine kirin. Hikûmeta veguhez sîstema navendîbûnê parastiye, ferz kiriye, xwastiye vêyekê li ser Rêveberiya Xweser ferz bike, yani empoze bike. Her wiha xwastiye hemû sazî, dezgeh, xwastiye hêzên eskerî bi temamî dewrê hikûmeta navendî bêne kirin. Çavkaniyan wekî din çi got dibêjin hikûmeta Colanî ya îro li ser desthilatdariyê Rêveberiya Xweser wekî perçeyekê Sûriyê nabîne. Yani hebûna Rêveberiya Xweser nas nake.
Li beramberî van nerazîbûnan şandeya rêveberiya Xweser jî balk şandiye ku hikûmeta veguhêz heta niha îradeya Bakur Rojhilatê Sûriye nas nekiriye. Çima? Tevî peymana dehê Adarê jî sala 2025 beriya 4 mehan gavên yekalî hatine avêtin. Hikûmeta Colanî îradeya Rojavayê Kurdistanê jî nas nekiriye. Peyman jî nas nekiriye, tim gavên yekalî avêtiye. Endamê şandê, pêkanînên Şamê ên wekî avakirina hikûmetê, konferansa bi navê Neteweyî hatiye çêkirin. Hewldanên avakirina meclîsê weke mînak nîşandane. Gotiye ew tev li van pêvajoyan nehatine kirin. Yani we rabiye bi tena serê xwe konferansekî li derxistiye li ser navê konferansa Netewî. We rabiye meclîs ava kiriye li ser navê xwe weke meclîsekê Netewî em têda cih nagirin. We ne telefonê me kiriye, ne bi me şêwirîne, ne we gotiye werin tevlî bibin, ne hûn çi difikirin, hûn henene, tunene, tiştekî wisa we nekiriye. Wana hemiye mînak nîşandane. Şandeya rêveberiya Xweser her wiha balk şandiye ku li Helebê tevî peymana ku hatiye çêkirin jî di van demên da wê de gelekî kes bi hincetên hûn Kurdin, hûn hevkariya Qesedê dikin, hûn hevkariya rêveberiya Xweser dikin, bi vê hincetê hatine girtin li Helebê. Li gorî agahiyan şandeya rêveberiya Xweser diyar kiriye ew perçeyekî Sûriye ne, divê pêkanînên antîdemokratîk tune bin. Divê ew jî di her astê de cih bigirin, di hemû xebatan de hebin, di biryaran de cih bigirin û xwedî maf bin. Rêveberiya Xweser dew li wan kiriye. Wekî din, rêveberiya Xweser ji şandeya Şamê pirs kiriye ka ew Sûriyeyekê çiwa dixwazin. Yani ji rêveberiya Şamê re gotiye tamam, hûn çi dixwazin? Hûn Sûriyeyekê çiwa xeyal dikin di serê xwe de? Pirsekî xweş e di cih de ye. Li ser vê yekê şandeya rêveberiya Xweser na nûnerê rêveberiya Xweser ji şandeya Şamê pirs kiriye ka ew Sûriyeyekê çiwa dixwazin. Wan jî gotiye ew Sûriyeyê ku hemû kes tamam. Şandeya Sûriyê jî gotiye em Sûriyeyekê wisa dixwazin ku hemû kes bi xwezayîbûna xwe ve têde cih bigirin. Makiyaj kirine gotinê xwe gotiye her kes bila bi awayê xwezayîbûna xwe di Sûriya me de cihî bigire. Baş e li ser vê yekê şandeya rêveberiya Xweser jî gotiye di rewşa niha da gelek pêkhate yani gelek millet hene bi xwezayîbûna xwe cih nagirin. Di hikûmeta we de nayêne temsîl kirin. Li qadên me zimanê nefret û cidabûnê tune ye mesela li Rojava. Lê li heremên dibin kontrola we de li Sûriyê zimanên kîn û nefretê heye. Lewma divê li gorî vê hûn kar bimeşînin. Hûn hevkarî bikin. Divê demokratîkbûn hebe li herema we Şamê li rêveberiya dibin kontrola we de. Şandeya rêveberiya Xweser diyar kiriye ku pirsgirêkên ewlekariyê hene. Pêşniyaz kiriye ku bi hev re li ser ewlekariyê, li ser avakirinê, li ser hin xebatên cuda bi hev re kar bikin. Odeyên hevbeş ava bikin. Ji bo ku li Sûriye aramî, edalet çêbibe divê hevkarî hebe. Divê her du alî bikaribin hev û du qebûl bikin. Li ser wê pêşniyaz li rêveberiya Şamê kiriye. Di derbarê helwesta nûnerên Amerîka û Fransayê de jî çavkaniyan tu agahî nedane. Hûn zanin di wê civînê de hem nûnerên Amerîkî hebûn ya jî hem jî ê Fransayê. Ez nûnerên Fransayê sujdar nakim ji ber ku ew bi taybetî berê ku biçin civînê gotin em dixwazin di civînê de mafê Kurdan biparêzin. Em naxwazin li wê derê Kurd werin înkar kirin. Werin ez bar dikim daxuyaniyekî wisa hebû berê du roja jî min ji we re pêşkêş kiribû. Lê nûnerê Amerîkayê bi armancekî cuda li wê derê ye. Dewleta Tirkiye temsîl dike. Thomas Barak, nûnerê Amerîkî piştre daxuyaniyekî da hin ajansên Navnetewî got li Sûriyê em gihîştine wê qenaetê ku federasyon bi kêrî milletê herêmê nayê xweserî nabe. Yek netew, yek al, yek dewlet, yek artêş ancaq dibe. Li pêşiya Qesedê jî tu rêyekî din tune ji bilî ku tevlî Sûriye bibe. Yani entegrê Sûriye bibe. Binêrin. Veya berpirsiyerê Amerîkî ê li Tirkiye dibêje. Ji Sûriye berpirsiyere.
Dostê Tayyip Erdoganê jî li vê derê de em dibînin ku dewleta Tirkiye siyasete ku bi salan e li ser Kurdan dimeşîne, xewn û xeyalê xwe yê di derheqê Kurdan de li ser vî camerî fers kiriye. Ev camer jî hatiye vê yekê empozê Sûriyê dike û dixwaze Kurdan îqna bike ku daxilê Sûriyê bibin, em vegerin beriya 14 salan. Gelek reaksiyon hene. PDK Sûriye bersiv daye daxuyaniya Barak dibêje xizmeta ewlehiya giştî nake van gotinên te. Partiya Demokrata Kurdistana Sûriye bersiv da daxuyaniyên nûnerên dewletên Yekbûyî yên Amerîkayê yê Sûriye dibêje ev neheqiyekî mezin e li hemberî hevkarê we ê serekeyê tekoşîna li dijî Daişê. Yani vaya neheqî ye, vaya bêwîjdanî ye, têda wehfa kêm e di van gotinê we de. Ev gotinên we xebat û hewlên aştiyê yên ku aliyên niştimanî dixwazin pêk bînin tehdît dike. Gotinên we her tiştî xirab dike, sîrûbin dike dibêje. Ev aliyekî yani di derheqê vê camerî de Thomas Barak de ez tiştekî de nebêjim. Ew qas bes e ji ber ku ji Ewropê ve li hemberî wî pir gotin wê werin gotin. Ama em dixwazin teşhîr bikin ku ev gotinê wî bi kêrî Kurdan naye. Kurd bi van gotinê wî naxapin. Divê em vana teşhîr bikin. Wextê ku hat Rojhilata Navîn divê em bibînin ku evanan ne dostê me ne, ne dostê Kurdan e. Li ser navê dewleta Tirkiye dixebitin. Ama vê derê de yê herî bi êş ew e ku dewleta Tirkiye sîstema xwe neguherandiye. Mantıqa xwe neguherandiye. Divê haya me ji vê rewşê jî hebe. Hê jî mirovan dişîne Sûriyê. Hê jî dixwaze Kurdan tune bike. Pergala heyî xirab bike, sîrûbin ke. Ew pergala heyî behs dikin. Pergala heyî hûn zanin çi ye? Xwîna 20,000 şehîdan e pergala heyî. Dixwazin hemî sîrûbin bikin, tune bikin. A Rojavayê Kurdistanê dibêjin. Kedekî pir mezin hatiye nîşandan. Gelek heval û dostê me hene her hefte dibînim gencin, ciwanin li ser tekerê ne, seqetin, gazî ne di ber me re derbas dibin. Merû şerma çavê xwe digre. Ji bo xatirê keda van însanan be jî elbet ji bo xatirê netewa milletê Kurd elbet beriya her tiştî lê ji bo xatirê yek însanekî be jî dibe merûv rê nede ku fesad werin meselê tev li hev bikin qezenc destkeftiyan teslîmê çend hev bermayiyên Daişê bikin. Em qezencê xwe teslîmê bermayiyên Daişê nakin. Ne mümkün e yani. Ne mümkün e. Tu Kurdekî nakî. Çima yani. Derdê Kurdan çi ye mesela? Derdê Kurdan çi ye? Pergala xwe ye 14 salan teslîmê rêveberiya Şamê bike. Çima ye? Tu sebep tune. Bila wisa devam bike. Qet ne mesele ye. Dünya nas nake. Bila nas neke. Amerîka ve dikişe. Bila ve dikişe. Colanî û Sûriye tên xwîn dirjînin. Çare me tune ye. Dikujin bila bikujin. Wala ji ber sırf ji ber tirsa kuştinê em ra nabo xwe înkar nakin. Yani dikujin bila bikujin. Bila werin her tiştî bikujin. Me jî bikujin. Her tiştî bikujin. Ma çi dibe? Ma dünyaya. Merû hatine ji bo bimre. Ma însan ji bo çi tê dünyayê? Ji bo bimre tê dünyayê. Em îro hene sibê tune ne. Yani sırf ji bo merû nemire. Merû dikare xwe aydê tiştekî din nîşan bide. Tiştekî wisa heye? No. Wê demê mesele tune ye. Rihet bin. Xwedî îrade bin. Li ber xwe bidin. Qet ne mesele ye. Li Rojhilata Navîn eger ew cîhana ku li ber çavê wê Kurdan ew qas fedakarî kiriye, dîsa ew cîhana ku Kurd li ber çavê wê tune bibin, werin kuştin, wala bila ew cîhan şerm bike. Cîhanekî wisa de ji xwe merû naxwaze cih bigire. Merû bimire baştir e. Cîhanekî ew qas bêwîjdan de merû naxwaze cih bigire, merû naxwaze bijî. Yani Colanî kî ye? Wanê li Sûriyê kî ne? Ew bermayiyên Daişê çi ne?
یا حمیل لهمبری مرۆڤ من میدا مرۆڤ ناگرێ مرۆڤ خواردن بخوایە هەرم بوانە ببێ یا فۆزا یوسف چەوە کوێ سێر ماسەوان ڕوونشتیە باڵکێش عجیب بەس باوەڕ بکەم فۆزا یوسف وێ دێ ڕۆژە خواردن نەخوێ ji ber ku rûya wan dîtiye ev meseleya pevçûnê hebû eşîretên herkî û kîjan bû kîjan eşîret bû wekî din erê ez ê ji we re behsa wî bikim ew jî pir balkêş e piştî çûyîna serokê Mîta Tirk İbrahîm Kalın ya herêmê şer û pevçûn derket ev jî ne balkêş e bala we nakişîne bala min dikişîne İbrahîm Kalın çû herêmê hat du eşîretan li hev xist pevçûn Wezareta Karê Navxwe ya Herêma Kurdistanê li ser şer û pevçûnên ku li navçeya Xebatê ya Hewlêrê ji ber nakokiyekê li ser zeviyan derketin tê de ziyanên canî çêbûn daxuyaniyekê belav kiriye. Wezaretê di daxuyaniya xwe de diyar kir ku sedema sereke ya bûyerê nakokiya li ser zeviyan e. Di şer û pevçûnan de ziyanên canî çêbûne, ziyanên maddî çêbûne. Herwiha hat ragihandin ku rewş dibin kontrolê de ye niha di derbarê sûcbaran de jî rêkarên siyasî hatine destpêkirin yani xebat hatine destpêkirin wekî din hate destnîşankirin ku bi müdaxaleya bilez ya hikûmetê aliyên siyasî û herwiha aliyên ewlekariyê li hev kirine rê li ber mezinbûna meselê girtine bi piştgiriya xelkê aramî pêk hatiye hem bi piştgiriya hikûmetê û xelkê herêmê jî rûspiyê herêmê ketine devrê Wezaretê herwiha bangî xelkê herêmê kir li hemberî gotinên kesek niyetxirab kesên provokatör şiyar bin bi hêzên ewlehiyê re di nava hevkariyê de bin pevçûn bila çê nebe baldar bin dibêje daxuyanî bi gotina ewlehî û aramiya Herêma Kurdistanê ji her tiştî girîngtir e rê li ber têkidana aramiyê nayê dayîn bi vîya we daxuyanî heye yani ewlehî û aramiya Herêma Kurdistanê bifikirin berê ku hûn dest bi şer bikin û rê nedin ku aramiya herêma me xirab bibe niha mesele çi bû hinekên behsa meselê bikin ev gundê Girdereşê heye li navçeya Xebatê ye navçeya Xebat jî nêzîkî Hewlêrê ye êvara heştê Tîrmehê bû ji ber nakokiyekê li ser zeviyan wisa derket pêşî agahî hat ku hêzên herkiyan û pêşmergeyan şer kirine ama tiştekî wisa tune ye mesele li ser zeviyan e parvekirina zeviyan e di navbera du malbatan de şer derketiye malbatekî ji eşîra goran e malbatekî jî ji eşîra herkiyan e nîqaş derketiye ev nîqaş her ku çûye gur biye sor biye ve guheriye pevçûnekî çekdarî di navbera hêzên ewlehiyê yên ku hatine müdaxaleyê bûyerê kirine di navbera wan û hinek kesên bi ser eşîra herkî de jî pevçûnekî derketiye yani wisa tê gotin hêzên pêşmerge ê asayîşê çûne wê derê ji bo müdaxale bikin di navbera wan û hêzên herkî de jî şer derketiye rûbirûbûna aliyan li herêmê bû sedema nîgariyekê mezin di pevçûnê de pêşmerge Feleh Hesen welatiyê sivîl ê xelkê Xebatê Semîr herkî jiyana xwe ji dest dan du kesan wekî din di bûyerê de birîndar jî hene tabî niha hevanno piştî vê bûyerê ez dixwazim di derbarê herêma Lasqiyê de ku hûn zanin li wê derê gelek Elewî hatin qetilkirin ji aliyê van colaniyan ve hetişe wezareta wana parastinê hêzên girdê wezareta wan komkujî pêkanî bûn niha li wê herêmê şewata daristanan heye İlham Ahmed nûnerê karê derve ê rêveberiya xwe ser bang li hikûmeta Şamê kiribû rê bidin me em jî biçin ji tevlî xebatên ve mirandinê bibin wela rê dan şandeyekî qelebalix sed û pêncî kes wesayît ê şewatê tev rê ketin çûl di nîvê rê de hatin vegerandin gotin temam şewat vemiriye mala we ava pêdivî biwetine hûn dikarin vegere herêmê xwe çi bû ew karwanê şewatê karwanê vemirandina şewatê vegeriyan hatin rojava çi bû dîsa şewa derketiye
کاروان شواتی جنوبا کتیاره او جاردن بچه نوچه ده در حقی بدایه بنیرن ارگانیزاسیون بنیرن جربیبریه خسر هیئت دچه اوجی کاروانه کی پر مزنا بنیرن یرو لگوندوارن لاسقی شوات درکت جبر بای دجوار شوات برفره بو گری چلو پنجه استراتژیک جی دا برخه شوات جی کنترول درکت دو پشتی که هات راگاندن که شواتن لپراوی هاتنه کنترول کرن کاروان پشکریه یک و ریوبریه خسر یا دموکراتیک یا هرم روجاوی کردستانه جبو دستکداینا و مراندنا شواتا لپراوا سوریه شانده بو نیویره و گریا حکمتا و گوهزیا سوریه جبو وی پشکریه سپاسیا خواجی حتی سر دا پیشکش کربو لپیشتی که هات دیار کرن که جاره که دن شوا درکتیه کاروان پشکریه رابو دیسا بری خدا پراوی سوریه هات روجاوا چارده و گریا کاروان جسدو پنجی پسپورن اگرکوژی پکته پرورده خودیتنه خبات کرنه تبلیغ جرباندن بونه از بانا کم شواته کی پر مزن چی بوده تجربه یوانا شواتا درستانا هبوده لی تطبیقات بکانی نتابی اما پرورده یا لسر و مراندن شواتین برفره دیتنه 305 پسپور جوارد بیشم ارتشه کی یعنی 18 عربین اگرکوژی جکانتونا فراته جزیره تبقای عراقای اوجی تریناکه دو امبولانس تیمین امبولانس همیته ده حاضر المان وان علاج درمان چه دو تانکر مازوت جی پیراشونه کاروان بفکرن دو ترکس گلک عربین خدمت گزاری علاوه گنجاو ای و مراندن آگر پشکریا لوجستیک آف نان خوارن و خوارن کامیون همی کتنه ری بر بلاس قیبه دشن نهاد ری دانه کاروان yani eve گریدای ویجی وزیر روش آورته یا کارساتان یا حکمت و گوهز یا سوریه رایت الصالح لسر مالپره خواه یا اکسی نظام چی گوتو بو سپاسیا خواه کربو فلان بیوان ام هزامتونه ام لهمبر آگرته بکوشن تو تشتکی جن کرم بکن زیدتری 14,000 هکتار دارستان شوتینه حتی نها جبو و مراندنا شواتان آلیه خواه جیهی هرمی کتنه نوا تفگره هزاوان ترنا که ریوبری خسر بخواه دخواست کریه بچوی داره تبلی ببه مسئله اوه اجوارا چه هم نوچین دقیقین داوی بخونیم اره از نات ود گرم جمعه از گرک حالی و بپرسم هون چی دکن هون چی وانن لتهرانê teqîn pêk hat hev kes birîndar bûn. Aliyev û Paşinyan li Îmaratên Ereban li hev civiyan. Ev hûn zanin çima mühim e Aliyev û Paşinyan yek serokê Ermenistanê yek Azerbaycanê ye. Wana nava xwe de şer kiribûn, pevçî bûn. Mala hev xirab kiribûn. Niha jî li Emîratan hatine cem hev, bi hev re daxivin. Wela xweş e. Tamam hem pevçin hem li hev xin. Bi hezara însan ji hevû de kuştin. Qarabağ çiyayî ji hevû de girtin. Derbasî Azerbaycanê bû. Halbikî warê Kurdan bû. Kurdistana sor bû li wê derê. Stalin hemî vala kir li ser daxwaza Atatürk. Ji ku dişe ku derê. Li ser daxwaza Atatürk Kurdistana sor hat vala kirin. Ji aliyê Stalin ve. Stalin digo silah û silah. Di vê navbirê de dostê min hunermend Seydixan sila bû rêzê xweş te re dişînim. Tu hatî bîra waxtê silah. Ji bo Stalin digo silah û silah. Ev strana yekem ya Ozan Seydixan bû. Em berdengî wî mezin bûn. Gelekî bi bandor bû. Hê jî bi bandor e. Hûn dixwazin rojekî Seydixan vê derê pêşwazî bikim, em bikim bîwan em jê pirsan bipirsin. Bila hinek basa bîranînên xwe yên çil salên dawî bike. Basa tevlîbûna xwe ya nava hunerkomê bike. Basa demên borî bike. Hunera Kurd li Ewropayê çawa mezin bû. Ew yek ji pêşengên
wê dewriyê ye. Em eger Seyidxan li vê derê pêşwazî bikin gelekî baş dibe. Bi vî awê em bawekî zindî jî wî ve dixwînin, em dawet dikin. Heqeten xweş dibe. Ême min û Seyidxan sala nod û yekê bû carê yekem em rastî hatin li komeleya Baselê. Mi dît wê demê Seyidxan ji ber ku televîzyon tune ye, rojname tune ye, fotoğraf jî tune ye, tenê vîdeo hebûn, ew vîdeoyên kevin, tê de hunermendên Hunerkomê şano dikişandin, carna jî behsa dîrokê dikirin, wisa sohbet di nava xwe de çê dikirin, qeyt dikirin vîdeoyê li gel belav dikirin. Adetekî wisa hebû. Me çend vîdeo temaşe kiribû, belkî vîdeoyekî du vîdeo me temaşe kiribû, tê de yek ji wan vîdeoyan tê de Seyidxan hebû. Îja min got ez Seyidxanim hunermendim. Ê min got xêr e, got ez pê hesiya me tu li Swîsre sala nodê yek ji we re dibêjim. Tu li Swîsre resim çê dikî? Min got erê ez resim çê dikim. Ez jî wê demê min nû amatûrî dest bi resim kiribû. Got ez dixwazim tu keremkî werî Baselê Komelê, got karekî me bite heye. Ez rabûm çûm, got projeyekî me heye, em şevekî mezin organize dikin. Wê derê wê demê ev tevgera Kurd hêdî mezin dibû. Berê 500-600 kes tevlî şevan dibûn, êdî hezarî derbastir bibû. 1000, 2000, 3000 kes tevlî şevan dibû. Sahne gelek mezin bû. Got em dixwazin tu ji me re sahneyekî pir mezin heye. Sahne çawa bêjim? Sahneyê mezin ê şeva bifikirin. Divê tu dekora wî amade bikî. Wer portreyên şehîdan e, sembolên Newrozê ne, tişmiştê wisa hebû. Got em dixwazin tu ji me re wê projeyê amade bikî. Ez jî xortekî ji we re bêjim 20 salî me. Yani nû ketime bîstî. Yani 21 tiştekî wisa ye. Bîstim. Tam bîstim. Çi bû? Mi dî 1000-2000 frank derxist da cara yekeme ez ji tevgerê pere digirim. Çünkü heta wê demê me tim dida. Pere da got here dikana boyax çi lazim e? Perde, merde, caw, boya. Wala min got nagere tu ji werî. Em çûn me bi hev re torbe tijî kir, erebe tijî kir anî. Du şev û du roja ez û Seyidxan bi hev re me resim çêkiriye, me dekora wê şevê amade kiriye. Bi şev û bi roj em li ser xebitîne heta ku temam bû. Pir kêfxweş bû. Nasîna min û Seyidxan ji bi wî awê dest pê kir. Yani eleqa wî bi televizyonê tune ye. Beriya televizyonê. Ji wisa cem jî bû kevne şopiyekî, bû adetekî. Êdî dekorasyona şevan me organize dikir, me çê dikir. Paşê min resmê xwe ê taybet pêşengehê dî vekirin, min resim çêkirin. Li hin bajarên Ewropayê me pêşengeh vekir, ekspozîsyon. Xweş bû, paşê televizyon dest pê kir, me dev jê berda. Niha çê nakim. Jê fehm dikim ama çê nakim. Hûn zorê li min kin, rojekî hûn bêjin dev ji vî karê rojnamegeriyê berde, mecbûr bimînim ez ê biçim resim çêkim. Yan jî hûn mirovan hêrs bikin divê cîhana rojnamegeriyê de mirov biheybe ji gotina heybandinê hez dikin. Mirov yani ji xeydandinê wê de tire. Mirov biheybe biçe serê xwe bigire biçe ji xwe re resim çêke. Ancak mirov ji Kurda bixeyde wisa dike. Şivan Elî mala te ava ku me berxwedan dibêje em nas dikin. Bi vî awê me hevalê xwe Seyidxan jî bi bîr anî. Dibêje em ku me berxwedan nas dikin, Hunerkom navê saziya ku me berxwedan bû. Navê saziyê bû. Hemî saziya ku hemî karê hunerê amade dikir di salên nodî de navî Hunerkom bû. Mizgîn Sevkan, Ozan Mizgîn her du jî şehîd bûn. Ew pêşengên vê Hunerkomê bûn. Hunerkom navê saziyê, ku me berxwedan navê koma muzîkê ye. Baş e ez xatircewab bixwazim hevalna. Emîn Kutler mala te ava car di pêşniyaz kiriye ji kerema xwe re bibin abone, kanalê mezin bikin, pêş bixin, her hebin. Bi silav û rêz bi şev nûçeyên deqeya dawî hebin, ez ê ji we re ragihînim. Eger nebe
Sibê serê sibê saet di navbera heşt û nehan de merasima şewitandina çekan heye. Ez ê hewl bidim weşanekî zindî çê bikim. Hevalê min ê herêmê hene, eger bikaribim wan tevlî bikim pir baş dibe. Sibê weşana taybet te ji kerema xwe re li ser vê kanalê bin. Em ê hem bi şîrovê xwe hem bi agahiyên deqeyên dawî em ê hewl bidin meselê eşkerê bikin. Silav rêz dem baş.